Gelo Tirkiye û Îran li Til Rifetê dê bikevin pêsîra hev? Ji roja ku Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan gafa êrîşeke din a dagirkerane li dij Rojavayê Kurdistanê xwariye, çavê her kesî çûye ser bajarê Munbicê û bajarokê Til Rifetê. Li Til Rifeta ku li rojhilatê Efrînê ye, gelek hêzên leşkerî ên cihêreng cih digirin ku ji nav wan hêzên Ûris û Îraniyan hene. Li başûr rojavayê Til Rifetê, Nubil û Zehra hene ku du bajarokên şîî nişîn in û ji mêj ve ye Îranê bi hêzeke mezin ve li wan deran cih daye xwe. Di nava salên dûr û dirêj ên şerê Sûriyeyê de, ev her du bajarok ketibûn jêr dorpêça çekdarên komikên îslamîst ên opozisyona Sûriyeyê û tenê Kurdên Efrînê û bi Rêveberiya Xweser a Efrînê destê alîkariya mirovî dirêjî xelkê wan bajarokan dikir. Li gor nivîsareke Fehîn Tastekîn a ku di malpera El Monîtorê de hatiye weşandin, Dagirkirina Til Rifetê ji hêla Tirkiyeyê ve dê bajarokên Nibil û Zehrayê her wiha bajarê Helebê bi xwe bixe bin metirsiyê û Îran raste rê lê dê ji vê pêngavê ye. Li barê vê xalê, Ajansa Mehrê ya Îranê got ku komikên çekdar ên opozisyona Sûriyeyê dixwazin keysa xwe li êrîşa Tirkiyeyê ya li dij Til Rifetê bînin û gavekê ber bi Helebê ve bên. Ajansê got ku ev pêngav dê Îranê tev bide û pê re dê Îran û hevalbendên wê bêhnê li Erdogên biçikînin. Dîsa sebaret bi nivîsara El Monitorê, dibe ku peywendiyên bê navber ên Ûris û Tirkan metersiya şerekî giran ê di navbera Tirkiya û Îran-Sûriyeyê de kêm bike. Lê Tehran tê dibîne ku ew wekî garantorekî prosesa sêalî ya Astaneyê hatiye dûrxistin û paşguhkirin. Berî ku civata hejdemîn a Astanayê were lidarxistin, gelo dibe ku Tirkiye êrîşekê bibe ser Til Rifetê û wê herêmê serûbinî hev bike?